Gelo neteweperestî ye, nijadperestî ye, cehalet e, rezalet e, çi dibe bila bibe skandal e. Heqê tu kesekî tune ye sirf ji ber kurdbûna wan êrişê wan bike. Miletê me miletekî esîlzade ye, li welatê xwe dikare bijî, hewcê dewleta Tirkiyê jî nine, hewcê bajarê Tirkiyê jî nine. Ama çawa çêbûye nizanim, ama di van sed salên dawiyê de însanên me, mirovên me neçar bûne biçin bajarê Tirkiyê bixebitin ji bo îdara xwe, ji bo debara xwe. Ya axa Kurdistanê têra kî nake? Dewlemendiya ku li welatê me heye li ser erdê bin erdê têra kî nake? Hevalên me yê rêvebir çima sîstemekî ava nakin? Çima însanên me hewcê welatên Tirkiyê dikin? Çima mirovê me biçe Karadenîzê li wê derê di rê de qeza bike, qeza bela were serê wan îca têr nake, rabin êrişê van mirovê me bikin? Bi hustekî axa me berdêla temamê Tirkiyê ye. Tu li Kurdistanê çi bavê ji erdê bilind dibe, tu dikarî her tiştî bajoyê. Tu dikarî berhemên gelekî dewlemend derbixî têra 77 Tirkiye heye. Çi pêdiviya me heye em biçin Muğlaya hewcê wan însana bibin û ew jî êrîşê me bikin. Ew kî ne em ji wan re bûne xulam ya? Kîjan hêz dikare miletê me hewcê dewleta Tirkiyê û miletê Tirk bike? Em çawa ewqasa ketin? Em çawa ewqasa piçûk ketine? Rûmeta me çawa xwesa tê binpêkirin? Ji ber aîdiyeta me çawa êriş dikare were kirin? Em ne miletekî ji rêzê ne. Em miletekî asîlzade ne, miletekî qedîm in, miletê Mezopotamyayê ne, em mîvanperwer in, em ji berê ve dewlemend in, em xwediyê erd û zeviyan e, em xwediyê heywanan e. Heywanê ku em xwedî dikin, berhemê va heywanana têra temamê Tirkiyê dikare bike. Ya merov însanê me çawa dixe vî halî? Heqeten zora însan diçe ya li vîjdana însan dikeve, rûmeta însan dikeve. Çar heft zîbîdiyên Tirk tên dibêjin çima muzîka Kurdî guhdarê dikî, nizam çi guhdarê dikî. Her kesê ku xwe weke rêvebirên Kurdan dizane, kesê ku hatine hilbijartin yan nehatine hilbijartin, mecbûr in ji vê rezaletê re çareserî bibînin. Her dewlemendekî Kurd, her karsazekî Kurd ku pere di bêrika wan de yan jî di ser hesabê wan heye, eger neçin Kurdistanê razemenî pêk neynin, fabrîqe venekin, ji vî miletê me re çareyekê peyda nekin, ji berhemên Kurdistanê eger nikaribin miletê me jê fayde bidin dîtin, eger nikaribin wê axa me ya dewlemend binirxînin, qîmetê bidinê û miletê me pê têr bikin, heqeten ne welatparêz in, sûcdar in. Merov dewlemend bû, berpirsyariyê mirovan zêde dibe. Merov bû siyasetmedar, berpirsyariyê mirovan zêde dibe. Yek însanekî Kurd, yek ferdekî Kurd ji ber aîdiyeta xwe nikare zor lê were kirin. Normal di van şertan de gerek bi hezaran genc biherikiyana wê derê. Ew gencê ku diçin wesayîtan dişewitînin, fabrîqeyên aîdê faşîstan dişewitînin qaşo, gerek bi hezaran ji wan anha biherikiyana Muğlayê û gazî faşîstên Tirkan bikirana. Bigota de werin kerem kin. Yan jî 10 15 partiyên ku navê Kurdistanê li xwe kirine, yan jî ew gencên ji xwe re dibêjin neteweperwer û neteweperest ên Kurdan gerek îro biherikiyana Muğlayê, bigotana vane em xwedî li van gencên xwe derdikevin. Wextê nakî ji xwe re nebêje ez neteweperwerê Kurd im. Hem navê qerase li xwe dikî û hem jî faaliyetê de pisikî.